Temaşevanên hêja hîna bajarê Kobanî bin dorpêçeke giran de ye. Her ku diçe rewşa nexweşxaneya Kobanî zehmettir dibe. Li gorî nexweşxaneya Kobanî ragihandî ku yekî sibatê de heta roja hîro hejmara nexweşiyên hane derbasî nexweşxaneya Kobanî bûyî giştiye 5515 nexweş. Lê ku tê payîn ku jimara nexweşan 10 hezarî zêdetir e. Di heman demê de kesên hane ku jiyana xwe jî dest dayiye ji ber nexweşiyê 10 kes in. Her ku diçe rewşa nexweşxaneya Kobanî zehmettir dibe. Li gorî doktorê ku nexweşxaneya Kobanî jî me re ragihandî ku wisa derbas bibe yê piştî di heftan nexweşxane ji xizmetê derkeve. Berê nexweşxana Kobanê. Rewşa Kobanê te dê bû meheke dorpêçkirî ye. Dermanê ku ji me re hatiye em spasî her kes dikin ku derman ji me re şand. WHO, Munezema Sihha Alemî, IMC şandin. Lê ew dermana ne kafî ye. Derman gelek kêm e. Gelek curê dermên kêm e li Kobanê û rewşa Kobanê jî niha zehmet bûye. Berê jî nexweş pir bûn. Lê niha di vê demê de gelek navendên tenduristiyê, mistewsefatê Çelebiyê û li dor Eyn Îsê wan hatine girtin, gelê me ber ve bajêr hat. Nexweşên me pir bûn. Penaberê ku derbasê bajêr bûyî li pir bûn. Ev gîşk giranê dide ser nexweşxana Kobanê. Rewşa derman jî kêm e. Êdina em ji mexzûnê xwe dibine. Derman xeyrî va saziyan derbasa Kobanê nebî heta seydelî û dermangehê Kobanê êdina derman tê de kêm dibe. Îhsayî Ê zarokan jî mezina bîtir in. Derdorê 250 zarok wêrê hane hatibû qeyim kirin ku nû îshalat in. Sê parê xwe jî av venayê paqiş bû. Tedî kerebe qut bû. Şaredarî av nikom derbasa bajêr kira. Milet ji bîra vedixwar, ji sîtê re vedixwar. Ew ya jî gelek nexweşî bi xwe re çêkir. Îshalat mayî çêkirin. Dizintiriyê nêve wan diçû vedireşiyan gelek nexweşî hate çêkirin û keskayên hat derbas dibe ew jî kanê nexweşî çêbike.